Kirmaşan mezintirîn bajarê Rojhilatê Kurdistanê ye. Li gorî dabeşkirina îdarî ya dewleta Îranê ev bajar li parêzgeha Kirmaşanê ye. Her wiha navenda îdarî ya vê parêzgehê ye. Rûbera wê 25,000 kîlometr çargoşe ye. Bajarê Kirmaşanê ji aliyê bakur ve bi Rawanser û Kamyaran, ji başûr ve bi Îlamê, ji rojhilat ve bi Hersîn û Sehne û ji aliyê rojava ve bi Îslamabad û Dalaho re hevsînor e. Hejmara şêniyên wê nêzîkî yek milyon kesî ye. Xelkê Kirmaşanê bi zaravayên Kelhorî, Cafî, Lekî û Hewramî diaxivin. Piraniya Kurdên bajêr ji mezheba Şîî ne, her wiha hejmarek Yarsanî û Cihû jî li wir dijîn. Ji aliyê dîrokî û çandî ve pir bi navûdeng e û damezrandina vî bajarî vedigere sedsala çaran a zayînê. Ji wê serdemê Heya êrîşa Ereban a li ser Îranê paytexta duyem a hikûmeta Sasaniyan bû. Di serdema Selcûqiyan an ku sedsala yazdan a zayînê de Kirmaşan wekî bajarê herî girîng di Kurdistanê de hat hilbijartin. Di serdema Qacaran de Dîsa şiklê bajartiyê bi xwe girt û pêş ket. Bajarê Kirmaşanê xwedî keş û hewayeke hênik a çiyayî ye. Di dema Sasaniyan de bax û bistanên mezin di vê deverê de hatin çandin û heya demeke dirêj Cihê geştyariya şahên Sasaniyan bû. Kirmaşan navendeke cotkarî û çandiniyê ya Îranê ye û piraniya dahata aborî ya vî bajarî bi rêya çandiniyê ye. Li Kirmaşanê gelek tiştên dîrokî û kevnar hatin dîtin. Ku hin ji wan şûnwaran jî dîroka wan heyanî 200,000 salî jî tê texmînkirin. Bajarê Kirmaşanê ji aliyê dîrokî, çandî, hunerî û siyasî ve yek ji girîngtirîn bajarên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê ye. Gelek caran navê wê hatiye guhertin an ku bi hatina her desthilateke nû navê wê jî li gorî wê desthilatdariyê hatiye guhertin, mîna Êlibî, Qermîsên, Kirmaşanan, Qehremanşehr, Baxteran û her wekî din. Hin dîroknas jî dibêjin peyva Kirmaşan ji peyva Kurmancan hatiye wergirtin. Kirmancan an Kurmancan an jî kurê mancikan navê hozekê an ku eşîrekê bûye ku berî hatina Medan li wir mane. Manc navê hozeke Zerdeştî bûye. Kirmaşan di nava çiyayên Zagrosê de cih girtiye û bi sedema rewşa avhewaya wê ya taybet û her wiha çiyayîbûna deverê tijî wargeh û şikeftên siruştî yên balkêş in. Taqa Bostan li bakurê rojhilatê Kirmaşanê ye û cihê herî navdar ê bajêr e. Em dikarin bibêjin ku nîşana Kirmaşanê ye. Hin kevirnivîs û wêne lê hatine dîtin ku dîroka wan vedigere serdema Împeratoriya Sasanî. Taqa Bostan seyrangeheke bi navûdeng e ku hejmareke zêde ya geştyaran serdana wê dikin. Park, daristaniya Taqbostan û şikefta Perav ku di cîhanê de jî yek ji şikeftên navdar e. Cihên xweş ên bajêr in. Cihekî din ê balkêş li bajarê Kirmaşanê Çiyayê Bêstûn e ku 20 kîlometr li bakurê rojhilatê bajêr e. Ey Xuda çend bêkes û bedbext û çend jare reş im. Middetêk aware bûm û serdemêkîş derbeder. Qet nemdî rûya sûdegî her tûşî gêre. Kirmaşan yek ji navendên muzîka kurdî ye. Gelek kesayetên navdar ên vî bajarî di muzîkê de derketine û di hunera muzîkê de roleke girîng lîstine. Mîna Elî Ekber Muradî ku hunermendê navdar ê bajarê Kirmaşanê ye. Beriya şoreşa sala 1957an Kirmaşan navenda radyoya kurdî bû û vê radyoyê di nav kurdên her çar beşên welêt de gelekî bi nav û deng bû. Di bajarê Kirmaşanê de bi dehan mizgeft û mozexane jî hene ku her sal bi hezaran kes ji hundir û derveyî welêt serdana Kirmaşanê dikin. Bajarê Kirmaşanê xwedî petrol e û yek ji wan herêmên girîng ê berhemanîna petrolê ye. Bajarê Kirmaşanê bi pîşeyên destan navdar e, mîna xalîçe, pêlava kilaş, amûrên muzîkê mîna def, tembûr, tar, dîwan, çerm, her wiha bi çêkirina şêranî jî navdar e. Salane gelek geştyar serdana Kirmaşanê dikin. Çiyayên bilind ên ji hundirê bajêr têne dîtin bedewiyeke taybet daye vî bajarî.